Li gorî agahiyê gihîştime ku yek ji nûnerê Fırat News ji kadroyên PKK derket ku girêdayê Mîteyê min navî wî ji bîr kir. Nizanîm navî çi bû. Diyar bû çi bû. Ev û berpirsê Fırat News bû. Yani li gorî agahî derket hevalê Mîtê. Xemnak. Yani kes ma peywendiyê apo bi Mîtê re heye wê vî re benê kadrê PKK tune xemnak. Vê jî deynên alîkî. Ji xwe li vê man şita hanê binerin. Yani Nêçîrvan Barzanî bi nûnerê qirkirina Kurdan re hevdîtinê pêk tîne. Evî xwelîserê ku vê nûçeya hanê çêkirî nabêje ku Hakan Fîdan bi dehê cara bi aporê rûniştiye lê Îmranî. Ji xwe napirsin. Nabêje ku berpirsê PKK ê Qendîlê jî bi nûnerê qirkirina Kurdan re rûniştî. Qey ji xwe napirsin. Qey ji xwe fedî nabêjin ku zilamê Mîtê û eskerê berê ê artêşa Tirkî Sebrî Ok ew jî bi nûnerê Mîtê re rûniştiye. Nabêjin ku ev Zubêr Eydar û keneke û teneke û vê kesên ku ew jî bi nûnerê Mîtê re rûniştine. Nûnerê qirkirina Kurdan. Yani qey wilo biçîkî wilo ji xwe re nabêjin. Yani evan manşetê wilo dertînin ev reşkirina hanê nûnerê çûyî bi nûnerê qirkirina Kurdan re rûniştî. Ê serokê wê nemewî Mustafa Kemal Atatürk ji kuştina Şêx Saîd û hevalên wî û ji kuştina Seîd Riza û hevalên wî bêrî dike. Distê wan distê Kemal Atatürk apo distê Kemal Atatürk ji xwîna van şehîdên han van lehengê Kurdan dişo. Wan bêrî dike. Hûn çi hatin ji xwe re diaxivin? Yani ana evê ku vê nûçeya hanê çêkiriye ji xwe re tiştekî din bikira jêr neçêtir bû yani ji vê nûçeya xwar û mar û qeleğa jî. Nêçîrvan Barzanî pê rûniştiye ji ber ku wezîrê karê derve ê dewleta Tirk e. Ê dema ku we pê rûnişt nûnerê Mîtê bû. Berpirsê Mîtê bû. Hey we xwelîseriya demokratîk a Mîtê li serê xwe kiriwe. Herin ji xwe re hîn biçekî wilo we nûçeya jî çêkir, we şîroveyên siyasî jî we got biçekî wilo tewazun tê de hebe ku li we ve negere. Ku hûn kevir tên li çoka xwe jî dixin û li serê xwe jî dixin.